Fermandarê Lîwa Şîmal Dîmoqratî ku ew jî beşekî Qesedê ye Ebû Umer Idlibî bersivê dide van îdiayên dewleta Tirk û dibêje ku bûyerên dawiyê yên Dêrhafirê hewldana tevlîhevkirina rewşê û him jî raya giştî ye. Idlibî diyar kir ku komên girêdayî dewleta Tirkiyê berpirsyarên vê tevliheviyê ne û armanca wan nixumandina binpêkirinên li herêmên din bi taybet Siwêdayê ye. Ebû Umer li Idlibî destnîşan kir ku Hêzên Sûriya Demokratîk bi rengekî aktîv li dû xurtkirina Yekîtiya Niştîmanî ye, çimkî ew nûnertiya hemû pêkhateyan dike û li dijî fikra mezhebperest û nijadperest e. Fermandarê Lîwa Şîmal Dîmoqratî got ku Qesedê xwedî alîgiriyeke mezin e û xwe di ber erka niştîmanî de berpirsyar dibîne. Idlibî diyar kir ku pêngavên reşkirina Qesedê xwe dispêrên derew û berovajîkirina rastiyan da ku fitne û şerekî mezhebî derxînin.